Newroz Hiso dadwereke, hakimeke, Kurd e li Efrînê biryar da ku Erebên hawîrde ji malên Kurdan derkevin. Lê Ereb ne razî ne, naxwazin ji malên Kurdan derkevin. Dest bi grevê kirine, dibêjin bi tu awahî ew biryara dadgehê cîbicî nakin. Gotinên nexweşî ji dadwera Kurd Newroz re gotin, dadgehê biryar stand ku hemû Erebên hawîrde vegerine cihên xwe û malên Kurdan li wan vegerînin. Lê Ereb îdia dikin ku ew ji bo şoreşê çûne Efrînê, çûne Efrînê li dijî hikûmeta Sûrî şoreşekê pêk bînin, lê çûne malên Kurdan li wê derê talan kirine. Heta niha we biryara derketinê ya 150 malî ji koçberan daye. Em ê herin ku? Em weke koçber kû derê herin? Newroz ajana pkk ye û biryarên derketinê dide. Daxwazên me ji hemû aliyên fermî û kesên ku Bakur Sûriyê kontrol dikin, heger neyên cîbicîkirin em venagerin. An cîgirê Serokê Encûmena Xwecehî Mihemed Şêx Reşîd û Dadwer Newroz wê li Efrînê bimînin û em ê derkevin, an em ê bimînin û ew ê ji Efrînê derkevin. Em qebûl nakin ajanên pkk me hukm bikin. Dadwer Newroz û Mihemed Şêx Reşîd. Ev erebên hawirde ne li pêş dadgeha Efrînê kom bûne û dejûnan ji dadwereke Kurd re didin. Dadgeha Efrînê biryar dabû ku malbateke ereb a hawirde ku dest daniye ser mala malbateke Kurd bê derxistin û mal li xwediyê wê bê vegerandin. Qaşo ji bo cîbicîkirina biryara dadgehê hêzeke çekdara hevbeş ji Hemzat û Emşatan çûne ser malê û xwediyê malê yê Kurd jî birin û bi darê zorê ev diyalog bûyre kirin û dîmen kişandin û piştî pênc xulekan welatiyê Kurd ji nû ve ji mala wî hate derxistin. Em spasiya birayên xwe yên hêza hevbeş dikin. Destê we sax be û Xwedê xêra we binivîse. Te mal wergirt Hecî? Min wergirt. Me malbata te li malê vegerand. Spas ji Xwedê re. Qedexe ye kes ji malê derkeve. Yê te ji malê derxîne bila li me vegere. Bi îzna Xwedê. Dest xweş Hecî. Yasanasê Efrînî Hisên Naso ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên vê dosyeyê eşkere kirin. Piştî şeş salan ji dagirkirina Efrînê û bi deh hezaran destdanî ser mal û milk û mewalên Kurdan, îro biryareke sêwî ji Dadgeha Efrînê tê der bi vegerandina malekê ji xwediyê wê Kurd re lê tevî wê Ew hêzên çete bi navê Quwa El Muşterekê ew biryarê li erdê dixin û careke din ew kesê mistewtên vedigerinin wê xanî. Bi darê zorê ew jî tê wê wateyê ku biryar li ser erdê biryara hêzê çete ye û ne biryara ew dadgehên di bin siya dagirkeriyê de hatine avakirin. Tevî wê xwepêşandan li dijî dadwera Kurd Newroz Hiso derdikevin û sixêfa wê dikin. Tevî Newroz Hiso tu têkliyên wê wê biryarê re tune ji ber ku ne dadwer e ewa di dewageriya giştî de kar dike lê ewna dixwazin Ev têxin warekî unsurî kurdî erebî ji ber ku rêkê li pişt biryarên wiha di pêşerojê de bigirin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji bajarê Efrînê wergirtine, 105 malbatên Kurd ku malê wan ji aliyê Ereb û Turkmenên hawirde ve hatine dastgîrkirin, heta niha nikarîne malên xwe werbigirin.